Nûçeyeke me li ser Bakurê Kurdistanê heye, hûn dizanin her guhertinek li Bakurê Kurdistanê çêbibe, çi baş çi ne baş di meseleya pêvajoya çareserî û pêvajoya siyasî de bandora wê rasterast li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Ji ber wê yekê jî em di vê bultenê de dema ku me pêwîst dît bi rastî em girîngiyê didine wê babetê. Meselen di pêvajoya çareserî de li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê daxwazên aliyan gelekî ji hev cuda ne. Meselen Qendîl daxwaza mafê hêviyê azadkirin û axaftina Komîsyona Parlemanê li gel Rêberê PKK Abdullah Ocalan dike û li bendê ye ku Enqere di vî warî de gavên praktîk cidî bavêje. Herî dawê endama Komîteya Navendî ya PKK Hêlîn Umîd got, Eger ji ber daxwaza azadiya fîzîkî ya Ocalan ji ber wê yekê pêvajo têk biçe, wê gotibû bila têk biçe. Serokê Partiya Saadetê jî dibêje girêdana pêvajoyê bi azadiya Ocalan va wê bibe xiyaneta li dijî pêvajoyê û şaşitiyeke mezin e got. Partiya Yenîden Refah jî pêşniyar dike ku azadkirina Ocalan û mafê hêviyê jî bibin referandûm ji xelkê pirs bikin ka xelk çi dibêje. Binêrin eger li wê derê Gavek ji bo aşitiyê, ji bo pêvajoya siyasî çareserkirinê were avêtin, hûn ê bibînin li cem me li Rojavayê Kurdistanê jî tiştên baş çêdibin. Ne tenê li Rojava, li vê derê li Başûrê Kurdistanê jî. Di çarçoveya pêvajoya çareseriyê de ku zêdeyî salekê ye dest pê kiriye, azadkirina Rêberê PKK Abdullah Ocalan û hevdîtina Komîsyona Parlamentoyê ya li gel wî Yek ji mercên Qendîlê ye û di vî warî de li benda gavên Enqerê ye. Ji bo ku Tirkiye asayî bibe û bibe welatekî demokratîk bûy û aştiya xwe ya navxweyî pêk anîbe, azadiya fîzîkî ya Rêber Apo şert e. Eger ji ber ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tê xwestin pêvajo têk biçe, bila têk biçe. Komîsyoneke ku Rêber Apo muxatab negire û pê re hevdîtinê neke, cidiyeta wê nabe. Vê daxwaza PKK'ê li navxweyî Tirkiye karvedanên beşek ji opozisyonê li pey xwe anîn. Bütün süreci Öcalan'ın özgürlüğüne indirgemek. Girêdana hemû pêvajoyê bi azadiya Ocalan ve bi yek gotinê dê bibe xiyanetkirina pêvajoyê. Di vê rêya ku ji bo avakirina yekîtiya civakî û biratiyê dest pê kiriye, divê azadkirina kesekî bi ti awayî nebe destkeft. Ji bo pêvajoyê dîtina Ocalan wekî yekane meqam şaşîtiyeke mezin e. Lê Serokê Partiya Yenîden Refahê li ser azadkirina Ocalan pêşniyareke balkêş heye. Fatîh Erbakan di hevpeyvîneke xwe ya li gel medyaya Tirkiyê de dibêje, Bo mînak tê gotin ku em di pêvajoyê de ji bo kesên beşdarî terorê nebûne û kadroyên serkirde efûyê bînin. Em vê yekê ji gel bipirsin û bibin referandûmê. Eger pêwîst bike em mafê hêviyê yê ji bo Abdullah Ocalan jî ji gel bipirsin. Umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması. Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî 22 yê Cotmeha sala borî di civîna grûba partiya xwe de gotibû, Eger rêberê PKK'ê banga xwe hilweşandinê li PKK'ê bike, bila mafê hêviyê ji bo wî bê bicihanîn. Kewa aşîtê bi yek baskî nafirre. Berpirsên PKK'ê jî di piraniya daxuyaniyên xwe de wan gotinên Bahçelî bi bîr tînin û dibêjin, Abdullah Ocalan ew bang kir û wan jî pêwîstiyên wê bi cih anîne. Niha doriya dewletê ye. Ferdî Sak, Rûdaw.